Belê temaşevanên hêja, îro em li bajarê Semsûrê ne li gundê Komirê. Ji bo hilbijartinê, pêvajoyê hilbijartinê em li vir in. Em ê li ser hilbijartinê hinekî bi gel re biaxivin. Ka werin em bi hev re berê xwe bidin nava gel. Merhaba. Merhaba. Em dixwazin îro te nas bikin. Ez hevşaredarê bajaroka Komîrê ya Semsûrê Erkan Qereqeş. Ev 2019 vir ve em hevşaredartiyê bi derê dikin hebû. Belê îro em zanin ku em diçin hilbijartinekê bîstî 31 Adarê de hilbijartinek heye. Hûn vê pêvajoyê çawa dinirxînin pêvajoyê hilbijartinê? Pêvajoyê hilbijartinê rast e pêvajoyeke zehmet e ji gorî me. Yanî ez vê bibêjim gorî her zor zehmetî dîsa me bi ser kevin. Yanî wekî ew e. Yanî ez çawa bêjim pêvajoyeke normal nine ji bo me. Çunku gerek partiyên îktîdarê gerek jî partiyên muhalefetê derfetê wan û îmkanên wan yê me ne wek hev in. Bi tevî yani hemî astengiyan jî ez bawer im em ê bi ser kevin bi her avayî. Gel bi me re ye. Ew xwedî îktîdar, xwedî sermaye û xwedî derfet in lê gel aliyê me ye ez vê bêjim. Xebatê partiya we çawa diçin di vê pêvajoyê de em hinekî li ser wan biaxivin. Xebatên partiyê me ne gorî wekî ne wekî sîstemê ne. Her kes di darê partiyê ye, her kes gorî xwe aliyê xwe de dixebite. Yanî em nikarin bêjin em îşte biçin ber vî derî û filan kesî bê van kesî. Her kes mala xwe de zatî partiyê re dixebite. Min got ew xwedî îktîdar, xwedî derfet in lê em gel aliyê me ye. Em xwedî hêza gel in yanî. Erê em zanin yanî mevcut îktîdara heyî dibêjê lê ji gel re ger oy tune be, rê tune be xizmet jî ji we re naye dibêjê. Hûn vê çawa dinirxînin? Ya rastiya wan ev e. Ya dilê xwe de gotine. Belkî nexwestin vê gotinê bêjin lê hewcê bû gotin. Zatê çi bi destê wan tê dikin. Rast e astengî li ser me jî hene ev pênc sal in ev deh sal in a rast. Bi taybetî jî ev pênc salên dawî çi destê wan de hat kirin ambargo jî zor zehmetî jî astengî jî li pêşiya me kirin. Li yani bi her tiştî ve jî gel alî dengdayînê ve biryara xwe daye yani. Yani çi bikin jî gel wê xwedî li xwe derkeve ne xwedî partiya xwe xwedî li xwe derkeve wê dîsa encamên xwe wekî bere. Merhaba. Merhaba. Em dixwazin te nas bikin, tu dikar xwe nas bidî nastîn? Wa bi naskirin din bidim. Ez xelkê Kumriyê me. Navê min Mamûd Mamûd Qapça ye. Ez kuriklixa min vira xelas bûye, vira gir bûme vê coğrafyê. Min xwe nas kiriye vir de jî ez vê hereketê de me. Ez dixwazim ki vira em kumir, em yanî devamli vê partiyê re mucadele bikinî, em pêş de henî. Yanî ak dijî hevala we jî hûn bi xêr hatine. Hevala ki va riya va awa bi min Naskirin dane gote tişkî vê rê keve ez hevala re jî pir minnetdar im ê partîlî re jî helqê kumrê re jî va gêreve dane min we re jî minnetdar im. Heya dest min were der jî ez dikim canle başle boy ve mucadele vira çalışme bikinî. Ez dixwazim ki îşte em tim helqê xwe re bîre bîr deng bikinî hereketê partiyê naskirin din bidinî em dixwazin ki em serkevinî. Em hevalek heya nayê hatine bûna başqan jî can le baş le çalışme kirine. Engel pîşê me pir hewine wa engelina ramen jî. Bi gucê xwe bi hevalê partîlê em me tim çalışme kirê. Me gotiye ke em qelpê hevalê xwe helqê xwe qezan bişkînê. Me him girtiye hereketa partiyê bi hevalê xwe naskirin din daye ê dem partiyê. Him jî qes îmkanê xwe ke çi îş bê me kiriye. Yanî lê me negotiye ke filan hevalî telefon kiriye ke em telefonê wî ranekinê. Em me hema baz daye me îşê wî kiriye. Yanî îş kare me ke em li kumîre hîzmet bikinî, em partiyê bi helqê vir anlatmîş kinî. Yani çunkî ferqa me jî em dixwazin ki ferqa me hewa nemîne duzen partiye ve. Ez wa me ser bi xêr dîsane canla paşla bi hereketê partiye ve em dixwazin ki em vê helqê him qelpê wan qezenmiş kinî, em him jî dixwazin ki em xîzmet bikin yani. Ki çi dest me were der em ê wî hîzmetî canla başla bikinî. Em nayên ki em Şexskî re hîzmet bikinî. Îkî rêya xwe dayê me jî îkî nedayê me jî em hîzmetê giya jî tev hev re bikinî. Yanî ez çi tol bê me ferqa me em dînê bira ferqa me hew e ke em însîn gî qucaqlaşmiş wînê. Yanî Mevlana dê ke ne olursan ol gel bana. Em jî dîn kî halq ne olursan fikrîn düşüncen ne olursan ol Gel bize. Derdini bize söyle, derdinize derman olalım. Yani ez vej min çeq Tirkiyê kir de jî. Yani em dixwazin ki em derde giya re derman wînê. Niha em zanin ku we dest bi xebatê kirin, xebatê hilbijartinê. Yani hûn dixebitin. Em dixebitin. Em teze li mesela belediye başkanê me heval sürece wî çel pênc çel roxa maye. Kera mala xwe rehet rûne. Ona ramen jî ki kîjan duzen partî başxane diwe ê here rakeve ê be ti xizmetî nakim. Ew hevala teze can le baş le mhala mhala parke taşi döşemîş dike. Qenelezyone, riya yanî qeş hukmê xwe hingî ewa jî dewlet yanî ti hîzmetî nade me ti ödenek doğru dürüst ne belediye yanî bütça belediye le çevre boy hukmê xwe gore Yanî canla başla duşuxle vê belediyê de. Teze dîsa li heval başkan île mhala digere çalişme dike, parke taşi dike. Duzen partiyo se ebû te ke em hen mala xwe rakevin nasıl olsa beledî dest mi der eni değişmiş diwe. Ama exlaqa me ne wirganiye, fikir düşünce me nê wirganiye. A ke ez vê jî temamlamiş kim. Çalışmek dike jî naye ke vê male rey daye min nedaye min. Dere heyê ber dere wana jî dîsa parke taşi dike. Li gorê te em bêjin ku li gorê ve hûn li vê navçeyê hewcetî bi çi heye? Yanî kemasiyê herî baş di serî de xuya dike. Yanî îhtiyaca vê navçeyê ya bi çi heye? Em bêjin rê ye, yolax e, em bêjin xanî ye, çi ye? Em dizanin ku erdhêj jî çêbû li vir di demek nêz de yanî felaketek mezin hat serê vî gelî yanî çi kemasiya vî heye di serî de vî navçeyê? Wele kemasiya vira Pir heye kêmaşê yanê wexta ke felek heta bûse dewlet ser riya mudahale nekir. Gerez ki dewlet riya baş da tüm memurê xwe personelê xwe mudahale bikiriya. Mudahale nekir helqê ve dere canle başle bi tevir bêra helq kurtarmiş dikir. Ki ew yarana jî halq nav hev dida hevke sarmiş kirin û min de helqê ve dere ki xwani zû wan çêkirine her kes ki dike em henê xweniyê xwe kevine pir heval mal ê bi hin çadira dana. Kemasiya me zatana temel de vir de kemasiya me heye. Kemasî hele hele va bölgê me em dînê em kurmanc nî Em dixwazin ki em birakî em jî mîna batê xizmet çitul batê diwe eynî sî vê derê jî biwe. Madem ki em birê hev nî xizmetî ki wira diwe vira jî birê eynî sî we. Yanî genelde helq vê dixwaze. Belediye olarak em vî helqî xwe em bi qeys hukmê xwe gücê xwe tabî va bajarê dor hêra jî me re yardim kirin em ê ki madûr bûy beledî yardim dike. Ke deşt wî ki çi îmkanê xwe heve can le baş le em helqê xwe re yardim dikinê. Na li hukmê me vî kevirî diwe em vî kevirî radikin ki qeş hukmê xwe ki çi diwe em hele hele hevalê partî lê em tu tiştî nadin paş em her avayî ve yardim dikin helqê xwe re. Em dixwazin ki tim rind biwe yanê. Yanê amaca ez jî hevalê partîlî jî ê ki ketînî vê rê em dixwazin ki em helq mîna birakî hemîzê xwe hev re benî eşît şekîlde em gurmikê me em dinê birele. Sewî hevda kes ne kesî re ye, se kesî re ye. Em gin hemheynîn hatînî dine, em gi dînî Xwedê yek e, pêxember heq e, em vî helqî hev ra, vî memleketî em he yanî li hev ra rakin ser desta. Niha niha em zanin ku yani di partiya Dem Partiyê de hevserokatî girîng e û xeta me sor e yan xeta me mor e em dibêjin heta. Niha li vê navçeyê jî namzeta hevala jin di girtigehê de. Tu li ser vê çi difikirî li ser girtina hevala jin? Seve girtina hevala me jin me xwe re kir êş başxane me got ki bira em mêr jin em êşî tûnê em dixwazin ki Düşünceyê hevalê dem Partiyê em dixwazin ki em jina tim pîşa xwe dinê pîşa me de rê herin. Mîna duzen partiya em nadinê paş xwe. Em dixwazin ki em jina pîşa xwe dinê me ji girt heval xwe re kir eş paşxane ki mhek çû neçû binçav bû girtin dewlete. Yanî dewlet sîstemê teze dike bira jin şûn me dawin. Em dênê bira jin pêş me dawin, ewna dên bira şûn me dawin. Boy wê ew hevalna girtin ê binçav in, ev wa jî em pir üzmîş kirinî. Ona ramen jî em dênê eş başxana me ew hevala jin e ki rona hepsê derket ê were xwe keleka me de kumîre dîsane em e xewata xwe tev bikinî bêmişinî nav kumîre de. Yanî li jin newin zatana mêr tune ne. Em dixwazin ki em tim me çi îş kir jî jin kelaka ma bin. Me ki çi xewat kir jin kelaka ma bin. Çunkî jin me ra dine dêxin, mêr nikanin jina li dinêxin. Ez dixwazim ki tim jin kelaka ma bin. Yanî boy şexsê min ne, helqê me kumîre mêr olarak em gijî dere em dinê jin baş tacine, jin newe heyat nawe, jin newe dine diskine. Em zanin şaredariya vir ya dem Partiyê niha em ê çi bipirsin ya ez bipirsim ku gelê vir xwe çawa xwedî li partiya xwe derdikevî? Em hinek li ser vê bas bikin. Walla gelê vira xwedê jî helqê vir razî we. Va helqê vê dere va sê donem dem Partiyê qezemiş kiriye. Teze jî donema çarayeke dem Partî îşallah ê qezemiş ke. Helqê vê dere em îk reya dide me jî îk nade me jî. Em qapi qapi dikevînî, em dînî em reyê we giya jî dixwazinî. Yanî li ewna jî xwedê wan razî we me re destek tên der, omuz tên der, canla başla me re çalışmış diwin, ereba xwe berdidin, ceba xwe de yaxitê wê dikine. Mîna duzen partiya nayê ke em henî ber petrole ax partî, ce partî bê ki hela ereba min tijike ki ez were çaxim. Gi feda helqê vir gi fedakarliğe dike. Gi cêbê xwe de yardım dike dê em vê kumîre dem partiyê em ser niga bilinî bira va yaziya me şeredare kumîre dene ye gi canla baş li helqê vir dişuxile ez helqê vir ra jî ez mînetdar im ez gurur gurur duymuş dikim ki aha li kelaka min e em dişuxilînî. Em dikarin te nas bikin tu kî navê te çi ye? Navê min Abdullah Qapça ye, ez yêrliyê vir im, min Kumriyê me, tabî em vir rew me zarokê vir im, em salê min na teze şêşt e. Em bi dirêj rûdin yanî hilbijartina vir jî elbette yanî yüzde altmışı 55 falan cîwarında yanî rêyê me ji vir de hene. Yanî ku oyê me biçin de tune zaten em nikarin bi ser kevînê. Durumê me jî vê dönemê jî baş e. Sıkıntı tune. Vakê de jî durumê dewletê jî qayetî pê çavan e. Baskê pir in. Vê derê bi geçmiş başa mesela CHP jî hatiye, DSP jî hatiye. Kes ki qetînê xwedê kevrik li vî welatî dananiye. Ava parkê daşê vê derê mewcût jî dayê. Başxanê me yên ha vê ber vê vana kirine. Wanê de jî wek de jî belediye başxanê me ke değişim biye jî qetînê xwedê panotu ki dahî borç bernede. Wana ema me li wana dewr helgirtiye. Yani helsiz hesapsız yani dên berdane. En azında bire millet bê düşülmüş wek ramediya bire rind düşülmüş va kesna ji hatine iktidare yek xizmetî vî welatî kirî jî va belediye başxanê de dem partisiyê ne. Yani cem wî CHP veya DSP vê derê qat hînî xwedî te ew xwe tune ne. Tu fonksiyon xwe jî tune yani boy feodal qism de mesela hen lê hez nakin. Yani burada bir sürü sorun hene. Reyek wan de hene jî boy wê derin îna bike ke ne ve ez îna dikim ew seçmene jî bile reye nade wana. Ez dixwazim ji te tiştekî din bipirsim te niha yanî erdhêjek di vir de bû lê deprem bû derbas bû. Me derba ewek rewşek giran derbas kir. Di wê di wê dönemê de çi bû yanî kî li xwedî derneket, kî xwedî derket, kî hebû, kî tune bû hinek em li ser vê em dem. Tabi vê derê mesela Kumirê ji deprem bû ama fazla pir etkî nebûn yanî em bêne ya piyê berê falan xirab bûn. Emo meriyê Kumirê de Adiyamanê de gerçekten nêzekî 150 200 merî Kumirî li Adiyamanê de bin depremê de ma. Ê tabi em çûn Adiyamanê mesela Rûyê siftê falan mesela di sê rûya dewlet qatîn xwedê yanaşmiş new. Yanê sewtê wan însanna dihat me digo me qûrtarmiş kin falan ne kepçe ew ne kes ew ne tiştik ew ne yiyecek ne îçecek tewey onga tune ew milet bile nikew cenazeyê xwe derxe. Yanê vana tabi gi sorun hal ya însanê me yê adiya min e ke rûdine li vira jî ê ki qonteyne de diskinî jî hene. Ê vana elbete ê mağdur in mersele zivistan e, baran diware, ka sözde dewletê dayê ki yanê heta salê va xaniyê vana çêkin, vana taşinmiş wê derin ama tevay onga tune tabî. Hîng miletî mağdur e yanê. Em bêjin ku yanê hûn li benda çi ne çi şaredarî were dîsa hewcetiya bi çi lazimiya vir bi çi heye li gorî te çi lazim e? Kêmasiya me vir. Wela kêmasiya me vedere tarî alt yapiyê me heye. Yanê dönemê belediye başxaniyê me de kirine. Yanê rê me ji tabî hemen hemen mahalle arası eksikê xwe hene. Vana ji hiro mesela çer ro seçimê başxanê me nas kirin. Hata ber belediye vedere li mal nav mahalla parkê daşi dane. Yanê va eksikna ji dikin tamamlamiş kin. Yanê qatîn xwedê naşkin. Ê me ki diwin yanê dêk em xizmetkarê halqî xanê yanê. Em ne benzemiş vanê din nawin yani gerez ki millet jî yani va ewna da qafî xaka gerçekten va insana em hez bikî nekin jî vana hîzmet ki me re kene. Hîzmetî me bo tabi va eksikîna tamamlamiş ki tazî ewê me ne mesela başxê yek na teze li merkezê Kumirê çêkiriye yani tabi net olarak para olarak em nizam en az pe 6 trilyona ew tazî ewa tamam kir sax kir. Ondan sonra kütüpxane hele qarşiyê belediye ew jî temam bîye. Ê dönema belediye başxane me ber vedere vedere serîn tepe ilk tazî ew wî çêkir. Tabi yani vajî tabi bütçe kısıtlıyê vana deb kir em nikanî bikinî. Ama îşal ke vê dige bikin tazî evê mê kin pir mala çênewne. Başxanê ki wara şûnê ji tabi vana tamamlamış ke va soruna je gidermiş ve. Em ji te pirsekê bipirsin hilbijartin heye mesela li ser hilbijartinê li ser seçimê tu çi difikirî? Wela em dêne hez dikin bira zimanê me xwe ke. Û onda sonra ji qet binî çi. Em ê du hevala xwe ne du zimanê xwe ne. Ya dê em bêjin şaredarî yanî beledî qezenc bike kemasiya we bi çi heye li gorî te li vir çi hebe baştir dibe kemasiyeke vir çi ye yanî we erdhêj jî derbas kir yanî rê be tiştekî dîn be. Rê jî heye mekteb jî heye yanî sorînê gind yanî başxwe me virtir pê zane yanî bi zane çi songe helqê vira ew ê vira yanî rê çê wan û vê me dixwar were ew ê me were rê xweş e yanî ê dikin jî sağ olsun ê dikine jî. Ez ji te pirsek din bipirsim ez bêjim ji te bipirsim ez bêjim kîjan baweriya te bi kîjan partiya zêde ye îna tu ji kîjan partiya zêde îna dikê wekî gel. Kes mîna fikrê min wesa da min bera. Wê virtir pî çi tare. Fikra me em partiyê xwe em zimanê xwe em desteklemiş dikin înşallah em jê derênî û dûrî min jî î rind e û düşünceyê me yanê görüşê me gore ê xwe rind e. Wek dijî boxliya halqê me ye. Û beldî başxanî me ber vê jî hîzmet rind kiriye, riya me çêkiriye, altyapıya me çêkiriye. Her konuda em lê rozînî. Û wek dijî işte. Minek we oltiyo pê me hing eksigiyê xwe hene. Berq û pê me hing temam newne. Êkî kirî jî Allah rozî olsin hing dewam jî dikine û kêmayê me rî me baştek kodiya mane tê kumîdê. Ew rêna kesinlikle gê xirawan e. Hûn li ser vê seçimê, li ser vê hilbijartinê çi difikirîn? Yani fikra we çi ye? Li ser seçimê têriya virgî Welatî hev in, em gi eynî eşîr in. Em raznî ki da hîng rind biwa. Îşte heqê me da hîng da hîng çê biwin. Mesela hîng heqê me da hîng fere biwin. Da hîng edalet me re sav mişwe. A dest wê jî kîjan da me edaletli dawramiş diwê em ê heqê wê de ew bikin. Em bêjin ku hêviya we ji şaredariya çi ye piştî hilbijartinê yanî qezenç bike şaredarî dîsa ya Dem Partiye bibe em bêjin hêviya we ji wan çi ye ji we re çi bike baştir be yanî hewcetiya we bi çi heye lazimiya we bi çi heye li vir li vê navçeyê. No wê re zaten teze tiştek me re diwe riya me pir xirab e ne. Taziye ew ê mê kêm in. Ondan sonra mesela sosyal etkinlik em kok nakin. Yani öyle mesela deprem şunda baya em sosyal etnik ya bikin sey kurke ki deprem etkilenmiş bu e bu mesela zarok mane pir king pişev wê etkin ser xwe derbas nekirine. Yani tiştek orga bu dangê rind bu. Tiştê orga bu yani hem sewê toplum hem sewê zorika zaten niva ma mezin xelas kiriye jî ca sey wan da tişkî pir rind bu. Erê em zanin ku li vê erdnîgerê yan li vir erdhêjek çêbû, depremek mezin li vir çêbû. Wê ku we çi zor zametî dîn yanî we çi alîkarî dî, we çi zametî dî bê yanî alîkariya ku nehati kirin ya ku hati kirin kê alîkarî kir kê nekir wê gav hinekî tê bîra te ye te basa wan bikî. Willa ez wê çaxê ez merkezê û merkezê Meriyê me hûn bin depremê de hûn. Heta sêrîyo kes nîzikê me nebû. Sêrîya min pênc cinazeyê me hûn ê kurê pismamê min hûn û mojda min gib destê xwe min derxistin. Ne kepçe û ke kepçek tên hew lastîkê ew jî saetekê me deh deqa me re diçû deh deqa yê din re diçû organî dişuxilin. Me bi tev re bêra bi îmkana xwe yanî kesî kok nîzikê me nebû. Li rûya çora û şûnda hatin vedike neştikek em nîzikê ew nî. Ne ti Mudahale dikin ne dilin ke em nêzîkê wî. Yanî ûrk cenaze xwe me kirin îçe pîqawa me birin, kirin nav betaniya me birin. Me bire kefene lê neştandin. Yani vakî me hefteyek me zaroke qisma me wenda bû hefteyek şûnda me heta dî çi zor e. Ew jî xij bû nav ew e niva me ferq nekir paşê me çû bi zor dî. Me yekî di winî Kir erde paşê new me çû yekî di ew kir test kir yekî di wîn hat kir. Yanî felaketî gir bû. Wê qûnî re kok me re yardimcî nebûn. Kok yanî dewlet kok me re yardimcî nebû. Heta sê çar ya kok nîzik me nebû. Çew me bi piya xwe mile xwe kir. Ser hilbijartinê Hinekî bigerin di nava gel de bi we re biaxivin. Hilbijartinek heye li 31 Adarê em dizanin ya şaredariyan. Hûn li ser hûn li ser vê hilbijartinê çi difikirin em fikra we bigirin? Fikra me em ji bo partiyê xwe ki çi ser milê me keve me be li ber xwe binî. A ya ku dest me derê jî hewa wê jî nikarin dest me bizdînin. A heya ku em konûnî em ê reyê xwe zimanê xwe dinî. A hevalê xwe em ê bênê îkna bikinî bênê reyê xwe bi xwe dine. Yanî me din ti partiyê dinî. Heta teze ti partiya li zimanî me re li miletî me re yanî hûn nefikiriye. A ji bo wê em jî razî ne ki çi ser milê me keve em ê bikinî. Gotibû ku Serokomarê Tirkiyê gotibû ku rê tune be, ciyeke rê oye nadin me yanî em xizmet jî naben wî. Em ji te bipirsim tu li ser vê çi difikirî? Wela çi bifikirim zatan ew partî hatî îqtîdarê vir de li ser me kurmanca tim zulme dike. A hîn halê ewî ki şer dike wê jî li me bistîne. Wê jî înşallah em wê ewê nadin firsetê. A ki çi dest me dere em ê wê înşallah ewê wî pûç bikinî. Ya ku em dixwazîn li miletê xwe geresk vawa. Belê temaşevanên hêja, îro em li bajara Semsûrê bûn li navçeyê Komirê. Ji bo hilbijartinê me mîkrofona xwe dirêjî gel kir. Em bi gel re bûn, me fikra gel anî ber ekranê bi xatirê we.